علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Welî Wekîlî ya kitaba me Kenzul Raxib kitaba Celalê Mehellî şerha Mînhaca Newewî ye. Behsa me jî behsa xul'ê ye yanî ku pere qarşî lixinda li qarşî pera pîrek xwe ji mêr dide berdanê. Welî wekîlîha fil îxtîlaî en yexteli'e lehu e ji bûna wekîlê pîrekê ra jî heye fil îxtîlaî di xul'ê da En yexteli'e lehu ku xwe ji yanî. Fil îxtîlaî di qebûla xul'ê de. Di qebûla xul'ê de en yexteli'e lehu ku ji mêr bi qarşîlixa pera de miwekîleta xwe bide berdanê. Belê. Kema lehu en yexteli'e leha. Çawa. En yexteli'e qebûla xul'ê bike lehu ji xwe re yanî li ser hîsabê xwe ez ê pere bidim. En yexteli'e lehu ji xwe re. Tabî lê. Ji xwe re qebûla xul'ê bike bêje ez ê ez ê ji Tabî yanî tu ji vê pîrekê tehdeyê dikî ewa zulmê dikî ama yabo bila ji binê zulma te derkeve ez ê qebûl bikim tu bi çiqasî berdidî ez ê wî pereyê ez ê bidim. Kema lew en yexteli'e leha. Çawa ji pîrekê re kare xul'ê qebûl bike, îja kare ji mêr re jî xul'ê qebûl bike. Ez viya wisa zanim. Ez wila. Qebûla xul'ê jinikê re jî yanî ku ser hîsabê perê jinikê qebûla xul'ê bike. En yexteli'e lehu ji mêr re kema lehu en yexteli'e leha. Mêr ne nine, mêr ne ji ecnebiyê re ye. Ji Em li ser ecnebiyê xeber didin. Kema lehu en yexteli'e leha ji we divê. Kema lehu ji ecnebiyê re heye en yexteli'e qebûla xul'ê bike leha ji jinikê re. Yanî ku li ser malê jinikê qebûl bike. Tamam. Yanî dikare li ser malê xwe xeber de ewilî bêje ez ê vî pereyî ödemîş bikim û dikare jî li ser malê jinikê xul'ê qebûl bike bêje ew ê jinik bide. Tamam. Çawa? Bi en yusarrihe bil îstîqlalî ew il wekaletî. Ew yenwiye zalike. Yanî seraheten bêje heyra tu wê berdî hezar. Pere ez didim. A ya jî ez wekîlê hezarî me ku wê jinik bide. Ya jî viya seraheten nebêje îja niyet bike. A. Ewil wekalet ya ku tu berde ez wekîlê wê perê wê ew ê bide. Tamam. Tamam. Belê ew yenwiye zalik ya vî tiştî niyet bike. Wisa jî dibe. Bi en yusarrihe ew yenwiye zalik. Tabi tabi. Erê. Fe in lem yusarrih we lem yenwi. Ne seraheten got ne niyet kir. Qal el Gazalî weqe'e leha. Dikeve stiyê jinikê. Çima? Li'iwedi menfi'etihi ileyha. Menfi'eta vê xul'ê ji ber ku diçe bal pîrekê ve ev pere jî dikeve stiyê Pîrekê me ne. Eger ne teslîhe ne niyet tune be û qebûla xul'ê mêrikê ecnebî bike, wê gavê çi ye? Wê gavê Xezalî gotiye weqe dibe xul' jinikê re. Çimkî menfîeta xulqê xul'ê aydê jinikê ye, jinik mêrik silik. Mele. Welî ecnebiyyin tewkîluha fil îxtîlaî. Ji yekî xerîb re dibe ku bibe wekîlê jinikê fil îxtîlaî di qebûla xul'ê de dibe wekîlê wê yanî jinik. Welî ecnebiyyin. Tamam. Yekê xerîb tewkîluha jinikê têk wekîlê xwe fil îxtîlaî di qebûla xul'ê de. Îja jinikî yanî ne mêr e îja jin diçe. Yanî yekî yek yekî yabancî pîrekî dike wekîlê xwe dibê here bi pîreka min re xeber de xul'ê jê qebûl bike çawa dike wisa. Em dewam ka çawa îbaret vê çi. Belê. Fetetexeyyeru hiye. Ji bona wê pîrekê muxeyyer bike. Yanî Fetetexeyyeru ev pîreka ku wekîlê ecnebî ye muxeyyer e. Fetetexeyyeru hiye. Muxeyyer dibe ew. Yanî ew hiye dibe dibe failê wê. Fetetexeyyeru muxeyyere hiye evê jinika ku wekîlê ecnebiyê ye ew da wekî ecnebiyê ew jî muxeyyerê çi ye? Beynel îxtîlaî leha. Qebûla xul'ê bike li ser hesabê xwe, wel îxtîla'î lehu qebûla xul'ê bike li ser hîsabê ecnebiyê. Hesabê mêr. Belê. Bi en teserrehe ew tenwiye zalike kema teqeddeme. Bi en tuserrihe tesrîh bike bi li ser hîsabê mêrik û ya ser hîsabê min ya ew tenwiye niyet bike ku li ser hîsabê mêrik ya li ser hîsabê xwe. Belê. Weka me derbas kir. Fein atlaqet. Eger mutleqa bibêje. Ne lafzen got ne niyeten çê nebû. Weqe'e leha dikeve stiyê jinikê. Ne wisa? Weqe'e weqe dibe xulh leha ji jinikê re weqe dibe yan li ser hîsabê jinikê weqe dibe. Xulh dikeve stiyê jinikê. Ela qiyasî ma teqeddeme anil Xezalî, li ser qiyasa ku me derbas kir ji Xezalî çawa derbas bû, dikeve stiyê jinikê xwe re, nakeve stiyê mêrê. Ku digot, Fe in lem yuserrî we lem yenwî, qalel Xezalî weqe'e leha. Li'ewdî menfî'etî îleyha. Ev jî dîsa kema teqeddeme anil Xezalî, eger bi en lem tuserrî, bi en teserrehe ew tena kema zalîke. Kema fe in etleqet, ne tesrîh kir ne niyet kir weqe'e leha li ser hîtabê jinkê weqet be ala qiyasî ma teqeddeme anil Xezalî. Belê. Ve heysu serrehe bil wekaletî enha, ve heysu serrehe yanî mêrik seraheten bibêje bil wekaletî enha bi wekîltiya ji ber pîrekê va ew enil ecnebiyî ya ji ber yekî ecnebî ya fe zewcu ew çax mêr yutalîbil muwekîle ew ê mêr taleb mal taleb bike ji vî muwekîlî yanî. Şimdi ve heycu serrehe bil wekaletî ser ecnebî ecnebî bi got ez wekîl im ena ji jinikê me. Tamam. Ve ya ew enîl ecnebî ya ez wekîlê ecnebîyê me ku berde ez ê pere bidim. Ê di mirik ji rabû berda ew ê mirik çi bike? Fezewcu. Yutalîbil muwekkîle. Ê ku wî ecnebîyê kiriye wekîlê xwe, xwediyê dawê ew ê tere perê xwe ji wî yanî here jinikê bixwaze. Ev here jinikê bixwaze, muwekkîlê. We îlla. Talebel mubaşîre. Talebel mubaşîre. Ê ku bîzatî vê eqdê pê re kiriye, ku neçe ji wî nexwaze ê ku te gotiye tu hatî te min re xeber daye, hûn perê min. Talebe el mubaşîre ne talebe el wekîl a. Summe yerci'u mubaşir jî alel muwekkilî ê ku wî kiriye wekîlê xwe. Summe yerci'u yani mubaşir jî alel muwekkilî ew jî ji ara wê ku kiriye wekîlê xwe. Erê. Heysu newa el xul'e lehu çikî niyeta xul'ê ji bona wî kiribû. Belê. Eger kî ku ev muwekkil jî heysu ev mubaşir jî newa el xul'e lehu niyeta xul'ê ji muwekkilê re kiribe ne ji xwe re kiribe. Eh. Welew ixtela'a raculun Welew ixtela'a qebûla xul'ê li xwe bike mêrekî. We serrehe. Qebûla xul'ê bike zilamekî bê ku qebûl dikim we serrehe bi wekaletiya ka ez wekîlê jinikê me. Ew bi dareb. Welew serr welew ixtela'a raculun we serrehe bi wekaletiha kadîben bi virra bi virra fîha di wekaletê de di wekaleta xwe de virra bike. Lem tutla. Yanî dibe ez wekîlê qebûla xul'ê dike û dibe ez wekîlê jinikê me halbikî darava dike ne wekîlê jinikê ye. Aha. Ew çaxê. Lem tutallaq. Ev pîrek nayê berdanê. Çima? Lienne talaqa merbûtun bil malî we lem yeltezîmu wahîdun minhuma. Berdan tê girêdan. Ev ya xul e, berdana vê xul'ê de berdan baviyê bi malê ve ye, welem yeltezîmû wahîdun min. Ne ecnebî ne jinik keskî ku wî malî qebûl bike nîne. A li rastê tune. Anda wisa berdan jî tune ye. Tune ye, belê. We we ebûha ke ecnebîyin, bavê jinikê jî Şimdi wek. mesela ecnebiyê ku bibe wekî weya ji xwe re qebûl bike mal têke esîsiyê xwe, Dûrima wî çi ye me got îca ku bavê jinikê bê ez wekîl im filan. E. We ebûha ke ecnebîyin. E bavê jinikê jî weka yekî ecnebî ye. Feyextelî'û bî malîhî. Ew xul'ê qebûl dike, feyextelî'û, qebûla xul'ê dike bî malîhî, bi malê bi malê xwe. Ha. Ey yecûzû lehu zalîka. Kare. Kare bike li ser hîsabê xwe. Çima xerîb kare ser hîsabê xwe xul'ê qebûl bike? Çima vê ecnebî nikare? Bavê wê nikare. Bêje heya qîzan berde ez ê 100,000 bidim te ya ez ê hezarî bidim te belê. Fe in ixtele'e bi maliha îja eger bavê wê bi malê wê xul'ê qebûl kir we serrehe bi wekaletin enha û seraheten got ez wekîlê jinikê me kazîben bi virra ew welayetîn ya bi wekaletê ya bi welayetê. Ya ez weliyê wê me û dîsa bi virra dîsa bi virra. Qebûl dikim pere filan bêje. Lem tutallaq nayê berdanê. Çima? Li'ennehu leyse bi weliyyin fî zalike wela wekîlin fî. Ne welî ye û ne wekîl e. Çimkî virra kiribû. A mal ji rastê tune. Piştî ku va ne welî ye û ne wekîl e. Welîtî qebûl nabe. Çimkî piştî ku jinik zewicî atiş welîtiya welîtiya mêrik jê derket. Belê. Jinik misteqil ê bi serê xwe ye. Bêje ez bêje bi darawa bê ez wekîlê me bi darawa wekîltî çênabe. Ew bi îstiqlalîn ya jî ne bi wekalet û welayetê misteqîlen bibêje ez qebûl dikim fexele'e bi meqsûd. Fein ixtele'e fein fein ixtele'e bi maliha we serrehe bi wekaletin û kadi ew wîlayetî me got lem tutleq. Ew bi îstiqlalîn. Yanî fein ixtele'e ne bi maliha ye bi îstiqlalîn. Got ez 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 pere didim. Ez misteqilê bi xuleyê me ne bi wekaletiya wê ez dibêjim. Tamam û feqele'e bi mexsûbîn. Û ne bi wîlayetê jî ez dibêjim. Tamam. Ha. Û feqele'e bi mexsûbîn jî bêje. Bi malekî mexsûb rabû jinikê berda. Ha li'ennehu bi teserrufil mezkûrî fî malîha gasibun lehu. Bê îzna jinikê ku rabe di malê jinikê de teserrufatiyê bike ew xesbê dike. A, bu. Fexul'un bi mex ew bi istiqlalîn be fexul'un bi mexsûbîn. A, fexul'un bi mexsûbîn. E, yani çünkü li'ennehu li'ennehu bi teserrufil mezkûrî avê teserrufa ku istiqlalê emel dike fî malîha di malê jinikê de gasîbin lehu xesbê dike di malê jinikê de. Feyeqe'u telaqu baînen ve yelzemu mehru mislîn. Ne wisa? Fexul'un bi mexsûbin li'ennehu bit-teserrufil mezkûrî fî malîha gasîbun lehu gasibê ji malê jinikê re feyeqe'u telaqu baînen telaq dibe baîn ve yelzemuhu lazimê bavê ye mehrul mîslî. Ê mehrul mîslê bide. Yanî di malê bi malê mexsûbê berê derbas bû ez olam. Bi malê mexsûbê xul'e çênabe ancak telaq waqi' dibe Çinkî weka ku te dî me digot li ser araqê nîkah çênabe, nîkah fasil e diçe bal mehrulmislê va. Mehrulmisema. Mehir li ser araqê ne ku nîkah, mehir. Mehrulmisema wextê ji dewrê derê mehrulmisl dikeve dewrê. A di vir da jî malê mexsûb malê mexsûb ji ber ku li serê xulh çênabe dîrek mehrulmisl dikeve dewrê. Belê. Ve fî qewlîn bedelul malil mebzûlî. A ew qewlek jî gotiye ew malê mebzûl ku hatiye serfkirin yanî mêrik çiye malê jinikê aniye serfkiriye di bedel wî de çiqa be ew ê ewî malî ji kîsê xwe bide ne ku ew ê mehrûmîstê bide. Hinka ku eynî ye ji xwe hinka gotiye mehrûmîstê bide hinka gotiye mesela li xwe girtibû ji malê jinikê li xwe girtibû hezarî Êdî ew ê rabe hezarî ji malê xwe bide. Kema teqeddeme ewwel el-babî çawa di ewwelê bab de derbas bû. Derbas bû ku di çi de, di mesela kê derê dawî jî bêje. A, di fî îxtila'il emetî bi eynî malê seyyîdî di qebûlkirina xul'a emetê de bi eynê malê seyyîdê, meriv ji malê seyyîdê. Carî xul'ê qebûl bike bi malê seyyîdê xwe. A. Ê wê gavê çi dikeve dewrê? Mehra wê dikeve dewrê. Mehra wê dikeve dewrê. Belê. Yanî malê Seyîdê naçe. We in lem yusarrih bi şey'in mimma zukire. Yanî ne bi malê wê. Ne îstiqellen ne wîlayeten û ne de ecnebî olarak. Û bi malîha. Bi malîha û bi wekaletin. Vana tev nevêje. Ken îxtele'aha. Belê, bi ebdin ew xeyrîhî ew xeyrîhî zukire ennehu min malîha muqtesiren ala zalike. Zekere evî bavê zikir kir ku ennehu min malîha. A muqtesiren ala zalike ev ya qesr. Yanî mesela îxtîlaf qebûla xul'ê qebûl dike bi ebdin, ebdekî, ew xeyrîhî ya em bêjin bi erebekî, bi dayrekî. A zekere ennehu min malîha û bêje ev ya ji malê jinikê ye. Muktesiren ala zalike. Sadece ama vê vê viya malê wî ye. Weqe'et telaqu rec'iyen. Telaq waqi' dibe rec'î. Wuqu'et telaqî pardon na weqe'et telaqu rec'iyen çima? Lil hicri aleyhi fî maliha. Çunkî ev ya di malê jinikê de hicr li serê heye. Nikare ew teserrufatê li malê. Hicr têk nikare di malê xelqê de teserruf bike. Îja belê telaq dibe rec'î bîma zukîre bi vî tiştê ku. Kema zukîre. Fî maliha bîma zukîre. Weke ku me berê derbas kir yanî fî maliha bîma zukîre. Bîma zukîre yanî ku ebd û xeyrî wî bûn. Di wanan de jî telaq dibe rec'î ya. Telaq dibe rec'î. Çimkî yetkiya wan tune ye. Belê. Kema fî qul'î sefîhî. Çawa yekî sefîh xul'ê qebûl bikira telaq dibû rec'î çimkî heqê teserrufatiyê di milkê wî xwe de nikaribû bikira. Ev ya jî ku rabe di malê jinikê de teserrufatiyê bike heqê wî ji ber ku tune ye telaq dibe rec'î. Belê. Hicr li serê heye ku rabe di malê jinikê de teserrufatiyê bike nikare bike. Belê. We xerece el Qadî Huseyn mînel. We xerece. We xerece derxistiye. Belê. Qadî Huseyn mînel xul'î bi mexsûbîn ji xul'a. Mînel xul'î bi mexsûbîn. Ha. Ji xul'a mexsûb çi derxistiye? Ji mesela, ji mesela xul'e ku bi mexsûbê çêbibe ji viya çi derxistiye Qadî Huseyn? Wuqû'et telaqî baîne. Gotiye telaq rec'î nîne, telaq baîne ye. Çimkî qebûla mal heye tê de. Bi mal berdaye mêrik. Welew mexsûb be jî bi mal berdaye, yê wexta ku mexsûb be otomatîkmen mehrûmîsî dikeve dewrê. Û kete dewrê, mal kete dewrê, telaq dibe çi? Dibe bayîne. Belê. Belê. Ve ye'ûdul qewlanî fil wacibî. Çawa? Yanî wacib çi ye îcarê? Êk wacib be. Yanî malê. Yanî wacib bedelê wî ye we ya mehril mîsli. Ha. E. A ew wacib ew derbas be. Meriv meriv difetile ser wî. Yanî ya em ê bêjin ew ê ji malê mebzûl rabe bide ya jî ey mehril mîslê bide. ويلزمه جو مهر المثل وفي قول بدل المال المبذول كما تقدم أول الباب أبيض. Belê. Bes ez wina. Wellahî de tu zanî dixwazî jî karî here dixwazî ji bira bes be roj jî be. Me 17 deqe xwendiya. Dixwazî ji here ser telaqa. Ê lê me got me li ser telaqa ji xwe. Niyeta me ew bû. Herî ser ku? Em ê ser babê bab telaqê. Baş bû te negot telaq. Belê zona. Faslun. Îdde'et xul'en. Eger jinê jinikê dawa xul'ê kir û feenkere û mêrik jî înkar got heyra min xul'ê nekiriye, jinikê jî got te kiriye, suddiqe bi yemînihî. Ey mêrik were tesdîqkirin bi sonda wî. Çima? Îzin eslu edemuhu esl edem xul'e ê mêrik jî dibê xul'e tune Diçe bal aslê wî va. Lê temelê xul'ê ji mêrik der tê. Ku bike xul'e çêdibe. Ê wa înkar dike, dê min nekiriye. Ku nekiriye got nayxam. Belê. Fe în eqamet bîhî beyînetu reculeynin. Eger eqamet el mer'etu bîhî bi xul'ê. Fe în eqamet qayîm bike mer'e bîhî bi xul'ê beyîneten. Beyînete reculeynin. Yani. Beyîneten şahada ew her du şahid jî şahid jî ku reculeynî diyele. Aha. Qada biha wela male. Tê hukimkirin bi ew kê? Ew hukim bike bi xul'ê. Na. Qada biha hakim hukim bike bi beyîna wela male mal tune ye. Çima? Li'ennehu yunkiruhu. Mêr înkara vî heqî dike. Înkara xul'ê dike. Înkara xul'ê bike, malekî tişkî dêmekî bellî tune li rastê. Û jinî şahida re dike ku te li ba van meriva te te bi min re xul'ê kiriye. Ê wa şahid hene, şahidê jinikê hene û mêrik divê min nekiriye. Ew çaxê xul'e çêdibe û mal tune. Îlla en ye'ûde ve ye'terîfe bil xul'î. Ancax mêrik bifetile û îtiraf bike bê eh rast e, min gotibû xul'e bi hezarî, ew çax hezar dibe heqî wî. Feyestehiquhu dima misteheqê wê xul'ê. Qalehul Mawerdî, Mawerdî eynî wiha got. Ve in Seyda Efendim. Min ji te re şerha El-Hawî Sexîr avêt bû di ewkê de ha. Hebkî deheba hem de. Şerha Hawî Sexîrê nine gotim şerha Îrşadê da. Na na. Di ewkê de min avêt bû ha. Di navê wê çi bû? Me di Gotin ew Îrşad Qısatilmîşê Telegram. Hawî Sexîrê ye. Îrşad li serê şerha Fethulcewada Îbnu Hecer li serê ye. Tiştê ku te avêtê jî ev jî şerha Îrşadê ye, yanî temaşê Hawiyê jî dike. Wala dibê şerha Hawiyê ya li di Telegramê de mavêt bû ha. Belê. Yanî Telegramê de min jî dî milê ta Hawiyê nîne a Îrşad. Hebkî tenê nîne, hebkî tenê nîne. Baş lê binêre. Belê zoran em derbas bin. He? Carka di jî lê binêre ka. Belê. We în qale eger mêrik got tellaqtuke bi keza min bi a ew qasî te berda. Feqalet jinikê jî got tellîqnî mecanen. Tellaqtenî mecanen. Tellaqtenî mecanen. E min te berdabû bi ew qasî ew jî dibê na. Mêrik got, got min pera te berdaye. Jinikê got, got te bedewa min berdaye. Ewsa ya. Banet bi qewlihî bi gotina mêrik dibe baîne wela îwede eleyha û li ser viya jî îwedekî tune. Çima? Pere li ser jinikê tune yanî heq perê heqê pira li jinikê nakeve. Mêrik dibê min te pera berdaye. Jinik qebûla pera nekiriye kî ku pere bikeve stiyê jinikê. Îzil esl edem. Mêrik jî mêrik qebûla talaqa jî dike û hal de talaq çêbû pere çênebû. Tamam. Îzil esl edem û eynî va tersa mesela derbasbûye. Îzil esl edem û edem îwede ê fetustequ bi yemînîha fî nefîhî we lehen nefeqetu. Esl edema îwedê ye bêje. Fetuseddaqu jinik tê tesdîqkirinê bi yemînîha bi sonda xwe ya fî nefîha nefîhî di nefiya xul'ê de. Xul'ê de. We leha en nefeqetu. Ji jinikê re heye nefeqe. Çimkî telaq rec'î ye ya. Ha. Tamam. Ama min na. Jê re jinikê. Na zola baîneten. Banet bi qewlî. Dibe baîne. Ve in qala tellaqtuki bi keda feqalat tellaqtenî mecanet banet we la îwada aleyha. Çimkî îwad tune be çima leha nefeqetu ye. Ê çima nefeqet heye? Fetuseddaqu bi yemînîhî bi yemînîha fî nefîhî we leha en nefeqetu ye çima nefeqe jê re heye. Ê. Men lê bilin em sibê viya ez olam. Em sibê viya ew bikin. Lê bilin ez sibê xêra xwe bêje. Tamam. Deqekî banet wela îwade. Banet wela îwade doğru mu? Onlar da çima îşa ev kê ye ez wî fam nakim. Tiştê ku bayîne ve çima yalnız ev heye. Yanî ji bo ku mêrik divê bi pera ya. Mêrik divê pera dibe bayîne. Jinik jî ji bona ku xulhê qebûl nake nefeqe li stiyê mêrik dikeve. Mêrik xulhê qebûl nake. Jinik qebûl nake. Jinik xulhê Lê weyn qala tellaqtuke bi keda feqalet tellaqtenî mecanen. Te min bedewa berdaye, bê pere. Wê gavê mêrik got te min te pera berdaye banet, jinik dive bayîne û wela îwada eleyha, îwad li ser jinikê tune, fetusaddequ bi yemînîha fî nefîhî. Û jinikê jî sond xwe ku efendim îwad tune, ew ê qebûl bê kirinê. Ê ku qebûl bê kirinê welaha en nefeqetû ye. Çima nefeqe ye? Hakim qebûl bike kî ku pere tune. Ê wexta ku pere tune be mêrik jî wê gavê hukmê hakim çê bû ku pere tune. Ê ku pere tune be wê gavê çi heye? Nefeqeyê jinikê dişiyê mêrik de ema jinik berdayê bayîne ye. Tamam. Fe în eqame bi beyînetîn. Yanî di vir de pir îlgînç olayîk ye. Îlgînç ev e ku mêrik dibê bi pera, jinik bê te min bedewa berdaye, jinik radibe sond dixwe li ba hakim, hakim sonda wê qebûl dike, ku qebûl kir û mêrik jî pera gotiye telaqê bayîne ye û ji bo ku jinik îwad qebûl nake sondê xwariye, hakim jî sonda yê qebûl kiriye, nefeqê jinikê dikeve siyê mêrik. Di diya mezinê mêrik tên yanî dev jê berdan. Belê. Fe in eqame bi beyînetîn. Eger mêrik jî delîl anî. Beyîneten bîhî. Fe in eqame beyîneten bîhî yanî bi bi. Bi xul'ê. Bi xul'ê ew şahîden û wehellefe eleyhî ya şahîden. Ew şahîden. Tam ya jî delîlekî anî. Tek şahidkî anî. Û wehellefe eleyh û sond jî xwe yanî ew jî. Wehelefe me'ehu. Ha. Sebet el mal. Mal sabit dibe. Helefe eleyhiye ya me'ehuye? Me'ehuye. Û bi wî şahidî re şahidkî anî û bi şahid re jî sondekî li dev tavsgeha xwest. Tamam. Sebete El mal. Xulh sabit dibe, kema qale û fil beyan, çawa di beyanê got te xulh dibe sabit, wê gavê telaq ji berê de bayîne ye, Tamam. nefeqe radibe. Tamam. Ve în ixtelefa fî cinsî îwedîhî ew qedrîhî. Eger jinik û mêrik di cinsiyeta mal de yekî got zêr e yekî got zîv e a ya. Di çi de di cinsê îwedê xul'ê de îxtilafê kirin. Tamam. Ya di miqdarê wî de îxtilafê kirin. Ya di sîfetê wî de îxtilafê kirin. Tamam. Ke en qale we ji xwe dibêje xale'tuki ala denanîre feqale bel Ela derahîme. Min li ser dînara te berdaye ku zêr e, wî ji divê na te li Ev ya cins e, cins degihîşke. Tamam. Ew qale ela mîeteyn feqalet bel ela mîetîn. Miqdar îcarê. Min got 200, min li ser 200 te berdaye, wî ji got na li ser sedî min berdaye. Ew qale ela sîhahîn feqale bel ela mukesiretîn. Îcar sîfet. Yanî min zêrê neşikandî, ew jî divê zêrê şikandî. Û wela beyînete lî wahidî mînhuma, delîla her duyê ji tune, tehalefa. Kel mutebayi'eyni fî keyfiyetil hulfî a eynî weka ku di keyfiyeta hulfê bazarê de çawa du heb bazar bi heva bizeliqin wê her du jî son bixwin a a ew ê ev vanê her duya jî Ew ê tehal ew jî son bixwe ew jî son bixwe bey' fesx dibe. A we men yebde'u bîhî a û ê kî dest pê bike eynî di mesela bey'ê de çawa bû di vir de jî ê wisa kî berê dest bi sondê bike ew jî Di wê de derbas bû. Sume yefsexanî di pey de ev xul'a hanê fesx dibe. Ew eheduhuma ya yek ji wan son bixwe, ewil hakimu e. Deqekî sume yefsexanî her du fesx dikin. Ew ehedu. Eheduhuma ya yek ji wan fesx dike. Ewil hakimu hakim fesx dike. Ya hakim fesxa çi dikin yefsexanî el îwede we tebînu. We tebyînu. He. We tebyînu yani pîrek dibe bayîne. Jinik dibe bayîne. Ha. Vay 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 vay. Belê. Hem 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 dibe bayîne û hem jî fesix dibe. We wecebe mehru mislin. We wecebe mehru mislin û wacib dibe mehru mislin. Şimdi bozixî kete îwadê. He. Îxtilaf ketêkê, ew bû fesix, ku bû fesix bû bozix, ku bû bozix otomotîken mehrul mîsl dikeve dewrê. Dikeve dewrê, xweş. Li'ennehul mureddu, çunkî ew e evê ku meriv difetile bal li ser wî ba. Wextê mehrul misemma, wextê îwed fesix bibe, dîrek meriv diçe mehrul mîslê. Fe în kane li ehadîhima beyînetun, ji yek ji wan re delîl hebe, eme, emîle. Ji mêrik û jinikê ku îxtilafê dikin, mêrik dibê dînar, jinik dibê dîrhem. Ema şahidê yekî heye. Emîle bîha, ew ê bi wê beyînê. Umîle bîha. Umîle bîha, ew ê bi wê beyînê were emelkirin. Ew li kulli mînhuma beyînetun, ji her yek ji wan re delîlekî hebe, seqete ta. Yanî hem şahidê jinikê hene hem şahidê mêrik heye. Aha. Seqeteta, îza tearada tesaqeta. Wextê ku her du delîlê wan bi hev re minaqeşe kirin, delîla her duya jî çürümîş dibe. We fî Her duyê şahid anî, şahidê wan hevdu bozmîş kirin, ê. Belê. Siqûtê kirin ya wê çawa be, tesaqete her du jî rabûn. Ve fî qewlîn. Ve fî qewlîn yuqra'u beynehuma. Dibe weke yanî ku her delîla her duya jî hebe weke ku her du jî tune bin. Ew wisa bere muamele kirin. Belê. Ha, ket biqat her du her du jî bûn tune. Belê. Merdimî jî dikeve dewrê. Aha. Ve fî qewlîn di qewlek gote yuqra'u beynehuma. Ew were qur'ekirin di nava her du delîla de. Kîja qar der, kîja mele, kîja qar. Kî mele be, ê wekayî be. Ve în îxtelefa, eger îxtilaf kirin fî ededî telaqî. Wî got te bi telaqekî min te berdaye, wî jî got na te bi sê telaqa min berdaye. Ke en qalet seeltuke selase telaqatîn bi elfîn fe ecebtenî. Min ji te sê telaqa xwestiye û te jî cewaba min daye bi hezarî. Min sê telaqa bi hezarî ji te xwestiye, te jî qebûl kiriye. Tamam. Ve qalet bel seelte wahideten seeltî wahideten. Ve qale mêrik got bel seeltî wahideten bi elfî fe ecebtuke. Aha min yekî bi hezarî gotiye tehalefa. Ew ê son bixwin. Min jî qebûl kiriye. Ew ê her du jî son bixwin. Ve vecebe mehrul mislî. Ew ku her diya son dixwe bazar dipelişe û mehrul misl dikeve dewrê. Wel qewlu wel qewlu fî adedî telaqil waqiî Wel qewlu gotin e çi gotin e? Fî adedî telaqil waqiî ka çend telaq waqi dibin? Qewluhu wel qewlu qewluhu bi yemînihî Gotina mêrik e bi sondê. Ew mêrik sond dixwe Şimdi mêrik dibê kî jinik dibê sisê bi hezarî. Mêrik dibê te ji min yekê xwestiye bi hezarî min jî cewaba te bi ser yekê daye. Tamam. Di vê dormê de sond ew ê li kê keve? Xwediye talaqa mêrik e. Erê. Ew ê sond li mêrik keve gotina mêrik qebûl dibe. Tamam. Welew welew xala'a bi elfîn we neweya new'en Eger mêrik rabû bi hezarî wê berda û we neweya her diya jî niyet kiriye new'en. Her diya new'en yanî ku wele di memleket de dolar heye, awro heye, tirk peresî jî heye. Tamam. Ya di tirk peresî pir değersiz e bira awro be. Tamam. A çawa? Mesela min new'eynin mesela bil beledî la galibe minhuma yanî di pere mesela em bêjin dolar û euro her du wek hev di bajar de her du wek hev ew kin. La galibe minhuma yanî her du wek hev geçerlî ne. Yekî ku ji yekî daha zêtir teamule re zêdetir be tune ye. Tamam û vana niyeta yekî ji vana kiribin, niyet kiribin seraheten negotibin keder kederahîme mesela. Kederahîme fîddetin ew fulûsen. Aha. Dîrhem, dîrhemê ku zîv bin ya pera. Derahîmê zîv, perê zîv we ya bûbûn kî perê kaxez, fulûs. Tamam, ew çaxê lezîm e. Îlhaqen lîl menwîyî bil melfûzî. Îlhaqen lîl menwîyî. Tamam. Piştî ku her diya niyeta kîja kiriye, fulûs kiribe fulûs, perê zîv kiribe ê zîv, îlhaqa ji bo menwîyî bil melfûz bû. Yanî weka. Em lehiqê dikin menwîyê bi ê ku telafuzê. Yanî ku telafuz kiribûna bi yekî ew ê ew bûya, ê wexta ku her dî niyeta wan yekî bellî be ey kişe jî ew be. Eynî ew e. Weqîle lezîme mehru mislîn. Lazim ê yanî ew menwî mulheqê bi melfûzê nabe, ew fesix dibe û mehru misl dikeve dewrê. Çima? Lil cehaleti fil lafzî. Di lafz de cehalet heye. Lil cehaleti fil lafzî wela ibrete bin niyetî. Yib de berê. Wela ibrete bin niyetî. Ibret bi niyetê tine. Feîn lem yenwiya şenwe. Feîn lem yenwiya şeyen. Her diya niyeta tiştekî nekiriye. Lezîme mehrul mislî cezme. Qet'î mehrul misl dikeve dewrê. Welew qale eger mêrik bibêje eredna bil elfî denanîre. Çekî jê re kar e ya. Me her diya niyet kiribû me dînar qest kiribû. Niyeta me her diya me herê me hev xul'e kiriye hema niyeta me hezar ew hezarê me dînar e. Tamam. Feqalet jinikê ji got na bel derahîme fîdetîn. Me pê dîrhemê zîv qest kiribû me zêr qest nekiribû quweta me ewqa tune ew filûs e ya me pera qest kiribû. Ve yu'refu kullu minma mirad el-axeri bil-qarînetî. Her yekî jî niyeta. Ve ya'rifu kullu minhuma ji mêrik û jinikê her yekî ji wan dizanibû mirad el-axeri bil-qarîne. Yanî bi qerîne zanibû ku fiyet niyeta te ev e, ew jî bê a te ev e. Bi hevdu nazim zanibû bi hevrê bi xeber dabû. Tamam, tehalefa alel ewwelî. Ew ê li ser evê ewwel. Son bixwin. Alel ewwelî, as-sah. Tamam. Li ser qewlê ewwel her du jî son bixwin. Yani li ser qewlê ewwel ku çi ye? Li ser qewlê ewwel ku çi ye? Aguzim, qewlê ewwel ev e. Wewe ew ez olam. Wewe lüzum el menwî kel melfûzî lo. Tamam. Wewe lüzum el menwî kel melfûzî. Tamam. Yanê ku evê ku hatiye niyet kirin. Ev herdû Ev bê niyeta te ev e, niyeta bi te ev ye, niyeta min ev ye. Ew jî niyeta te ev ye, a min jî ev ye. Ah. Ew ê son bixwin û ew ê indî menwî were weka melfûzê were qest kirin. Terî qewlê es'ab bû ku me got menwî em leheqê bi melfûzê dikin. Tamam. Yanî wexta ku melfûz çi bina wî qebûl dibû, menwî ya niyeta her ya çi be ew jî qebûl dibû. Tamam. Li'ennehu yerci'u ilel-îxtilafî fî cinsil iwedî. Li'ennehu yurce'u ilel-îxtilafî. Ne wisa? Tê fetilandin wexta ku îxtilaf were kirin di cinsê iwedê de meriv difetilî luzûma menwîyê meriv bi melfûzê dikir. Çimkî me got kî tehalefa alel-ewwel. Ku menwî jî wekî melfûzê ye çima tehalefa ye? Li'ennehu yerce'u ilel-îxtilaf fî cinsê iwedî. Ku di cinsê iwedê de îxtilafa di cinsê iwed de ew divê ev e, ew divê ev e, ew divê dîrhem, ew divê dînar. Ê wê gavê ew ê her duyî son bixwin, tesah, tehalefa, tesaqeta, we wecebe mehru mislîn, bîla tehalef. We wecebe mehru mislîn, bîla tehalefîn, Fî sanî. Belê. Di qewlê sanî de ku dibê çi? Dibê otomatîk e mehrul mislî dikeve berê. Ê. Ê. Ew wacib e. Yanî we wecebe mehrul mislîn. Mehrul misl wacib dibe yanî ew. Ew dibê binê eger biviyabe menwî wekî melfûzê ye tehalefa ew ê her du son bixwin. Çimkî yo tewîla xîl cinsê îwedê de ew ê her du son bixin. Ku her duya son xwir wê gavê sondê şûnda mehrul misl dikeve dewrê. Îcar di qewlê sanî de dibê dibê ji xwe bê son mehrul misl dikeve dewrê. A bê son mehrul misl dikeve dewrê. Lîma teqedeme ji bo ku me derbas kir fîhî. Di qewlê sanî de. Di qewlê sanî de ku çawa ye? Di qewlê sanî de goşt wexta ku îxtîlaf bikin mehrul misl dikeve. Dîrek mehrul misl dikeve dewrê. Belê. Esabekum Allahu xeyren kesîra. Emanetê.